2023 meriv dikare wisa bi nav bike, sala bi rastî jî di zirwa xwe de bi şer hate meşandin. Destpêka vê di dinyayê de eger meriv lê binêre gelek şerê ku xwe dan û hîn jî dewam dikin hene. Bi taybet ev şer ji Rûsya û Ukrayna de bigire, ji şerê Sîn û Taywan de bigire. Heman demê yanî bi giştî jî herî herî dawî jî esas di li Filistîn û Îsraîl em eger em binêrin hemû şer hevdû di aliyê siyaseta qirkirin nijadî de heman demê olperestî pêşxistin de şerekî li beramber hêza demokratîk hemû hêzên dewletparêz yê giştî jî yê ku di xizmeta dewletê de bi kar dikin li ser bingeha ku esas îqtîdara xwe xurt bikin li ser bingeha ku di oxira vê şerî de gelekî ku bi feqîrtiya xwe tê nasîn esas ê ku dibê qurban jî gel e. Di vê manê de yanî teyisandina siyaset, şer, qirkirina ku niha di rojeva cîhanê de yê ku tê meşandin, ev şer bi rastî jî yanî di hemû aliyan xwe de yê ku li beramberî maslahetê ku tê meşandin, eger di vê alî de em lê binêrin bi heman siyasetê li Rojhilata Navîn jî dixwazin berjewendiyekî li gorî zihniyeta şerê ku tê meşandin ê qirkirinê, ê nijadperestiyê, ê olperestiyê yê ku di bin navê îslama hişk û nerm de yê ku tê meşandin. Di vê manê de meriv dikare bêje di Rojhilata Navîn de ev şer yanî heta asta jûrê jî xwe birêxistin dike û li ser gelan tê meşandin. Yani bi vê ve girêdayê eger em li ser giştî Kurdistan û di herêma Bakur û Jilatê Sûriyê de jî bigirin dest, rastiyekî bi vê rengî meriv dikare bibîne teyisandina siyasetên qirkirin, tunekirin, koçberîkirin ku îro li ser axa Bakur û Jilatê Sûriyê ku tê meşandin salekî tujî ê êrişa me derbas kir. Yani bi taybet bi pêşengtiya êrişên dewleta Tirk a dagirker a ku qir dike, a ku bi rastî netewa nas nake, siyasetekî ku siyaseta cîhanî ya qirker temam dike. Yani em bêjin ji alanên weke Efrîn, Girê Spî, Serê Kanî ku Tirk di van her sê bajarên hatine dagirkirin de xwe dike, xwe tê de bicî dike esas eva tunekirina çandekê a zimanekî û heman demê tunekirina nirxekî ye. على منطقة عفرين ارتكبت شتى أنواع الانتهاكات من خطف وتعذيب وانتهاكات لحقوقهم، وبتوجيهات ممنهجة تم استهداف المرأة العفرينية. 2023 esas tekuşîna jinên ku li beramberî netew dewlet êdî bi pîvana ku gereke serî bê rakirin newê qebûlkirin êdî gereke pêşengtiya azadî û xwegihandina serbixwebûnê çêbibe. Meriv di 2023 de dikare vê yekê bibîne. Tabii di pêşengtiya Jîna Emînî ya ku li Rojhilatê Kurdistanê serî rakir li beramberî zihniyeta dewletî. Di vê manê de meriv dikare bêje Jîna Emînî. Rêyekî serhildanê yê ku taca di zirwê de meriv dikare binirxîne. Ê tabî jinan di vê salê de hem li cîhanê hem li Rojhilata Navîn û bi taybet di Kurdistan û Rojava de eger em bigirin dest Bakur Rojhilatê Sûriyê jî yanî hemû jin li dûra pêşengtî û li dûra ku xwe bigihînin azadiyê kom bûn. Li ser vê esasê pêşengtiyekî rast yê ku di demê de pêwîst dike bê kirin, bi rastî jî yê ku bikeve xizmeta tevahî azadiya jin, yê ku bikeve xizmeta tekoşînê li beramberî zihniyeta mêr ê ku bi sedsalan e li ser jinan, li ser civakê eva tê meşandin. Li beramberî vê tekoşîna jinan jî meriv dikare bêje 2023 bi rengê xwe, bi rola xwe, pêşengtiya xwe da diyar kirin. Yani elbet êrişa ku li ser navendekî Reqayê yê ku çêbû yani bi giranî me fam kir ku niha ne tenê bû êrişê. Em dizanin 2019 û şûnda yani ji raya giştî re hate gotin ku DAIŞ bi dawî bû ema yani ji wir û ji wê demê heta roja me îro hucreyên veşartî yê ku xwe tê de birêxistin dikin û bi dehan car operasyon hatin kirin, bi dehan car esas di vê operasyona de bi dehan hucreyê wan ê veşartî hatin girtin, cebxane hatin girtin. Heman demê plansaziyê wan yê ku li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê yê ku didin çêkirin xeteriya wa hate keşifkirin û hem û tedbîrê wan hatin girtin. Eger îro giştî li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî em bigirin dest, li gelek alan, gelek herêmên me hewldanên DAIŞ'ê di sala 2023 de çêbû. Li beramberî hewldanên DAIŞ'ê bi dengên derve, daxuyaniyên derve bi taybet Yanê di aliyên hêza weke hêza koalîsyon û hêza ku li ser axa Bakur Rojhilatê Sûriyê jiyan dike, bê helwestiyê wan li beramberî vê bi giranî hêz dide ku bi rastî hêzek weke hêza DAIŞ'ê daha zêdetir xurt bibe û xwe belavî her derê bike. YPJ weke hêzekî bi xwe bi rêxistin kir ku bi rastî li ciyê ku Bêpîvanî ê êrişan hebe li wê derê xwe weke hêza parastinê pênase kir. Yanê şîrova tenê li beramberî DAIŞ, DAIŞ ne, li beramber hemû hêzên ku li ser vê axê êriş bidê kirin dikarê di asta herî jûr de biparêze û xwe bidê parastin. Ji ber wê mirov dikarê bêje di pêvajoya salê herî dawî de li Dêrezorê Êrişek çêbû, yanî meriv dikare wisa nav lê bike, esas fitne yê ku di Dêrezorê de çêbû, heman demê gelek destwerdanên derva dewletên weke Sûrî, weke Tirk, weke hêza DAIŞ, di vê manê de gelek destwerdanên derva yê ku li ser Dêrezorê çêbû ku xwestin fitneyekî di navberê gelê Kurd û Ereb de bidin avakirin ku şer bibe şerê Kurd û Ereban. YPJ. Di operasyona ewlehiyê de ya li Dêrezûrê bi pêşengtiyekî ku bikaribe bi rastî tola ew jinên ku li Dêrezûrê hate hatin kuştin bi destê kesayetên weke Ebû Xewle yek ji bo parastin û tolgirtina wan jinan heman demê ji bo carekî din hêzekî weke çete a DAIŞ'ê Nekaribe ku li Dêrez û hemû axê ku em tê de jiyan dikin serweriya xwe bide xurtkirin, YPJ bi rola xwe a pêşengtî, a parastinê, a di xizmetê tevahî gel û jinan de xiste dewrê û heta roja îro jî divê. Di vê manê de YPJ di nava vê operasyonê de cihê xwe digire û wê parastina tevahî axa Bakur Rojhilatê Sûriyê jî di nava pîvana parastinê de bihewîne û li gorî wê xwedî lê derkeve. Tabî di 2023 gelek welatê ku YPJ vexwand û bi rastî jî xwestin rola YPJ, tevlîbûna YPJ di serî de li beramberî DAIŞ, Tekoşîna DAIŞ'ê kirin heman demê di aliyê xwe birêxistinkirin de, di aliyê sîstema perwerdê dana avakirin de meriv dikare bêje 2023 yanî êdî di hemû aliya de xwe bi sazî kir. Ji bo wê welatên weke Ketelonya û weke Fransa dîsa çûna Swêsra û gelek welatan YPJ hate vexwandin. Hêza YPJ, fermandarên me yê ku tevlî van hevdîtinan bûn, di van welatna de hevdîtin dan kirin. Di vê manê de meriv dikare bêje belkî ne cara yekem e, yanî 2023 meraqa tevahî cîhan û Rojhilata Navîn û bi taybet ev welatê ku em jê re hatin vexwandin, Di naverokê wê de gelek meraqên ku bikaribin xwe li gor pergala xwe birêxistinkirin û li gorî wê jî bikaribin weke ezmûn ji xwe re di xizmeta rêxistina xwe de bidin bikaranîn. Ji hemû demên derbas bûyî zêdetir 2023 bi êrişên ku di hemû aliyê de ku hate çêkirin me pêdivî bi vê yekê dît ku hîn zêdetir di aliyê pisporbûna şer û çek de, di aliyê taktîk de em hêza xwe carekî din di nava perwerde û akademiyê re bidin derbaskirin. Ji bo wê di vê manê de meriv dikare bêje Tecribeyên ku salên derbas bûyî yê ku çêbû him aliyê şer de, him aliyê rêxistinî de, him aliyê jiyanî de, him aliyê diplomasî de û bi giştî jî hemû aliyê wê eger em binirxînin pêdiviya vê salê hîn zêdetir çêbû ku YPJ xwe di asta herî jûr de bikaribe bigire dest û xwe perwerde bike. Heman demê de di hemû taktîkên şer de xwe gihandin. Di gelek akademiyên me de him akademiyên xweser him yên giştî Bi bernameyekî têr û tijî perwerde hatin domandin û li ser vê bingehê hêza me hemû di nava lêhûrbûnekî pir kûr re derbas bû. Ji bo wê meriv dikare bêje 2023 ezmûnekî pir xurt di aliyê perwerdeyî de jî derxist ku em bikaribin ji hemû êrişên ku têne kirin û ê werin kirin de bikaribin bi taktîka dema nû a şerê gelê şoreşgerî de Di hemû aliya de meriv dikare bêje hêza me. Heta astekî di nava perwerdeyên hem profesyonel hem jî di aliyê ezmûn qezenckirinê de derbas bûn û xwe amade kirin. Salê bikine sedsala jinê, ev hêvî ye ku li ser vê axê şîn hatiye, em hîn diha xurttir bikin, hîn diha biwatetir bikin. Li Rojhilatê Kurdistanê çawa hemû cîhan bi qetilkirina Jîna Emînî carekî din hate ser hişê xwe û bi rastî jî hemû jinên ku di bin zext, di bin hukmê qanûna de jiyan dikin, di bin serweriya mêr de jiyan dike, bi slogan an bi şîara Jin Jiyan Azadî ya ku dinya pê axifî û hemû jin ev şîar ji bo xwe weke ciyê bi ewle dît. Meriv dikare bandoriya vê ê herî esas jî di kesayeta fikir û paradîgma Rêber Apo de bigire dest. Ji bo ku bi rastî paradîgma û fikra Rêber Apo rixmî ku bi salan e di bin tecrîdekî pir giran de Rêber Apo jiyan dike ku hemû jinan di fikir û felsefa Rêber Apo de xwe bi rêxistin kir. Eva teyisandina wê li Rojhilatê Kurdistan, li Çiyayê Kurdistanê di kesayetên gerîla de ê Yeja Starê de ku di asta herî jûr de li beramber êrişên dagirkerî qehremantiyê pir mezin kirin û di bin sembolê dinyayê ne tenê Kurdistanê heman demê li Rojavayê Kurdistanê jî hemû jin bi yek destî bi yek fikrê yanê pişta xwe didê raman û fikrên Rêber Apo û hemû jin li derdorê wê xwe dibînin û di wê de xwe hêza xwe yî çareseriyê dibîne. Ê herî zêde jî dibê armancê êrişan yek jê fikr û paradîgma Rêber Apo ye. Hemû dewletên ku xwe hegemon dibînin, serwer dibînin, herî zêde jî ji çareseriyê Rêber Apo ye ku di ji bo hemû cîhan û ji bo hemû Rojhilata Navîn û tevahî pirsgirêkê civaka danîne, tirsekî pir mezin li ser vê heye. Ji bo wê jî merev dikare bêje aloziya şer, qirîza şer zêdetir kûr dikin, zêdetir qirkirin û tunekirinê bi rê ve dibin. Bi ruh, bi dem, nefdîka Ocalan. Di rastiya êrişên dewleta Tirk de her tim qirkirin û bi esasî em dikarin vê binirxînin di rojeva şerê cîhanê ê siyemîn de erka ku ji dewleta Tirk re hatî dayîn yek jê ew e ku Kurdên ku pêşengî dike, hêza ku pêşengî dike ku xwe diparêze, axa xwe diparêze bê qirkirin, bê tunekirin û bi rastî jî ji bo ku xwedî li mafê xwe, Xwedî li axa xwe, xwedî li welatê xwe dernekeve. Di salên 2018 de çawa êriş birin ser Efrînê, Efrîn bi çi awayî hate dagirkirin, heman demê li pey wê Serê Kanî, Girê Spî. Evna ne planên xweber in. Esas îtîfaqê ku sedsaliya Lozanê de ye ku kirine ku xeta tîcarî bi xwe re bidin bidin avakirin û di xizmeta dewlete de ev bê meşandin. Êrişên dewleta Tirkiyê ku di meha di meha cûtmehê de çarê mehê de hate destpêkirin ku bi hinceta ku îşte di kesayeta heval hevalê Erdal û hevalê Rojhat yê ku çalakî li Enqere kirin bi hiceta ku ev heval Di vê axê re derbas bûne an jî di sînorê Rojava re derbas bûne, bi heceta wê êriş li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê yê ku çêkirin û bi taybet em dikarin bal bikişînin ser vê vê alî. Dewleta Tirk esas li ku derê êriş bike li wî derê mafê xweparastinê dibe hebe. Hemû perçeyên Kurdistan yê ku li beramberî êrişên dewleta Tirk xwe diparêzê jî Mafekî rewa ye ku her kes tê de xwe bibîne. Ji ber wê di Bakur Rojhilatê Sûriyê de jî êrişê ku li ser binesaziyên gel yê ku çêbûn, di armanca wê de tirsandin, koçberîkirin, şerê taybet yê ku bi salan e tê meşandin, bi rastî tirs di dilê gelan de bidê çandin, di dilê civakê de bidê çandin ku Êdî dev ji ax û welatê xwe ber bidê. Di vê manê de meriv dikare bêje şerê û êrişên dewleta Tirkiyê ku hate kirin esas êrişa herî mezin yê di taktîkên şerê taybet yê ku di vê demê de tê meşandine. Li binesaziyê gel dayîn tê mana ku li jiyana wî, li xizmeta wî, li hebûna wî dayîn e. Eger ev gel îro bi helwestekî li ser vê axê jiyan dike, eger bi armancê ve girêdaye, eger axa xwe diparêze, eger di çerçeva şerê gelê şoreşgerî de xwe bi rêxistin dike, perwerde dike û di pêşengtiya vê de em dibînin ku 2023 jinan ji vê Rastiyê re pêşengtiyekî pir mezin kir li beramberî vê xwe birêxistinkirinê, li beramberî amadekariyên şerê gelê şoreşgerî êdî di civaka me de, di tevahî jina de astekî pir xurt tê çêkirin. 2023 wekû hemû salên derbas bûyî bi dijwarî êdî dema xwe tijî kir. Û di vê salê de bi taybet me dît ku di va mehê dawî de dema Hemas êrişî Îsraîlê kir, her kesî got pêwîst e Îsraîl li beramberî vê xwe biparêze û mafê xwe yî rewa bidê bikaranîn. Mixabin di Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê de ev salek ne bi deh sal in li ser vê axê, li ser civak, li ser zarok, ji kal heta zarokekî heft salî em bigirin dest êriş çêdibin. Ji raya giştî û lê ji qada navnetewî yek deng yek dengik nayê bihîstin. Her kes weke rola meymûn çawa dilîzê çavê xwe digirê, guhê xwe digirê, devê xwe digire li beramberî êrişê ku bi destê dewleta Tirk yê ku tê kirin li ser axa Bakur Rojhilatê Sûriyê her kes ji vê re bêdeng e û bêdengiyê gelek dewletên ku niha di vê axê de jiyan dikin. Em dizanin ku ev bêdengî jî di xizmeta xurtkirina êrişa dewleta Tirk de ye. Em bang dikin Li hemû dayik û bavê şehîdan bi rastî dengê xwe, nameyên xwe bigihîjin mafê mirova, bigihîjin dewletên Ewropî ku bi rastî dewleta Tirk gereke bê darizandin. Bi taybet kesayetê weke Erdogan û Hakan Fîdan yê ku pir vekirî bê teredud dema. Daxuyaniya ku em ê hemû binesaziyê vê welatî bidin ber êrişa ku kirin li dayik û bavê şehîdan mabê, dibe ku em mehkeme darizandina dewleta Tirkiyê di kesayetê Erdogan û Hakan Fîdan de bidin destpêkirin. Kurd ne irhabî ne, Kurd xwedî heq in, xwedî nasname bin lazim. Îro bê nasname li cîhanê bela were ne. 40 milyon însan tu dibêje ez irhabîya dikim. Irhabî ne em, ê irhabî tu yî Erdo. Em ne irhabî ne. Ke hiqûqê însanê, ke hedaleta dinyayê, ke ew ê dewa mafê mirova dikin, dewa heqê zaroka dikin. Erdo li zarokê biçûk dixe, dibê irhabîya dixim. Hey Erdoganê faşist! Di têk çû li çiyayê azad bi saya gerîla ew gerîlayê ku li çiyayê azad ber xwe dan û tu têk çû te îro berê xwe dayî Rojava. Em pişta wan in, em ti carî pişta hevdû bernadin. نحن دائما نتعرض للضرب ليش نحن عم اولادنا ترجف من الخوف ليش اولادنا كل ما بدها تتاهل للعلم عم يرجعوا لورا ليكونوا في الطريق كمان الشعب رح يدافع ويدافع ويدافع. Ema rûxmî hemû êrişan bi îrade û bi hemû aliyan ve destkeftiyên me yê ku tên parastin bi îrada gel û hemû jinan em li ser piyan e. Ji bo wê daxwaz û bangawaziya me ew e yanê hemû jin, hemû keçên ciwan bikaribin ku bi rastî li beramber êrişên ku çêdibin ji bo ku xwe bi rêxistin bikin, ji bo ku para xwe di azadiyê de bimînin, tevlî refê YPJ'ê bibin û bikaribin bi rastî jî him civak him axa xwe biparêzin. Em bawer in ku me 2023 ruxmî hemû êrişan bi serkeftî derbas kir, ji vir û pê de jî wê helwesta me ya parastinê, ya amadekarî, ya berxwedanê Ya ku nahêlibê ku dagirkerî bikeve axa me wê dewam bike. Li ser vê bingehê em sala nû ji hemû gelê xwe û ji hemû jinan re pîroz dikin.